Piştî encamdana civîna sêalî roja çarşema derbasbûyî li Mosko paytexta Rûsya li ser asta wezîrên berevaniyê yên welatê Rûsya, Tirkiye û rejîma Sûriyê bi amadebûna serokên sîxuriyên her sê welatan hem Enqera hem jî rejîma Esed hûrguliyên nû derbarî mijarên ku di wê civîna sêalî de hatin gotûbêjkirin eşkere kirin. Medyayên Tirkiyê eşkere kirin ku di civîna sêalî de li Mosko her sê wezîrên berevaniyê yên Tirkiyê, Rûsya û rejîma Esed û serokên sîxuriyên her sê welatan behsa çar mijaran kirin û gotûbêjî li ser wan hate kirin, ew jî, mijara vegerandina penaberên Sûrî bo welatê xwe, dubare vegerandina mal û milkên wan, gerentiya dadgehkirinên dadwer, berdewamiya serrastkirina destûrî ji bo encamdana hilbijartinên azad û şefaf li Sûriyê. Ji aliyê xwe ve jî rojnameya Sabahê ya Tirkî li ser zarê Wezîrê Berevaniyê yê Tirkiyê Hulusî Akar veguhest ku di wê civîna sêalî de li Mosko girîngî da mijara vegerandina penaberên Sûrî bi razîbûn bo welatê xwe û rûbirûbûna terorê û hebûna Tirkiyê ya leşkerî li bakurê Sûriyê û gerentiya berdewamiya peywendiyan li gel rejîma Esed. Serbar kir ku Akar her wiha tekezî li ser yekperçeyiya xaka Sûriyê û serweriya wê kir, sedema hebûna Tirkiyê di nav xaka Sûriyê de ku armanca Tirkiyê bi tenê ew e rûbirûbûna terorê ye. Heman jêderê da zanîn ku pirsa vegerandina penaberên Sûrî yên li Tirkiyê dimînin bo welatê wan Sûriyê û vegerandina mal û milkên wan mijara herî pêşîn bû di civînê de ku ev yek jî daxwaza rejîma Esed e û dixwaze penaberên Sûriyê werine vegerandin bo Sûriyê. Li hember de jî medyayên rejîma Sûriyê li Şamê eşkere kirin ku piştî encamdana civîna sêalî li Mosko, Tirkiye razî bû ku hêzên xwe ji nav xaka Sûriyê vekişîne. Û serbar kir ku Tirkiye, Rûsya û rejîma Esed tekezî li ser cîbicîkirina rêkeftina ku hatibû imzekirin navbera wan de li Mosko di Adara 2020 an de derbarî vekirina riya bilezê navbera bajarê Helebê û Lasqiyê de, her wiha rêkeftineke navbera her sê aliyan de derbarî rûbirûbûna pkk ku metirsiyê li ser Sûriye û Tirkiyeyê dirûst dike, hate kirin. Her di vê derbarê de û piştî bidawîhatina civîna sêalî li Mosko, Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê eşkere kir ku welatê wî amade ye navçeyên bin kontrola xwe de radestî rejîma Esed bike eger seqemgeriya siyasî çêbibe û rewş weke berê vegere û egera karekî hevbeş navbera her du welatan de di pêşerojê de jî kir, ew jî eger zemînek hevbeş navbera rejîma Sûriye û Tirkiyeyê de derbarî şerê terorê peyda bibe. Tekezî li ser rêzgirtina Tirkiyeyê ji yekperçeyiya xaka Sûriyê û serweriya wê kir. Pêşwext Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê behsa encamdana civîna sêalî navbera serokên her sê welatan de li Mosko kiribû, ew jî piştî lidarxistina civînekê li ser asta wezîrên derve û berevaniyê. Oxlo jî ragihand, piştî civîna wezîrên berevaniyê yên her sê welatan wê civînek li ser asta wezîrên derve jî were encamdan, ji bo vê mebestê ew ê li gel Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov bicive û mijarê gotûbêj bike.